Di dema demezrîna Yekitiyê Sovyetê de Kurd ne rêxistin kiribûn. Hin Kurd di hin saziyên dewletê de hebin jî wan nûnertiyê Kurdan wekî netewe nedikir. Lê piştî salên hefteyî di parlamentoyên hin komaran de kursî ji bo nûnertiyê Kurdan hatin veqetandin. Nûnerê Kurdan hêj di serdema Sovyetê de jî di parlamentoyê Gurcistanê de hebû û ev nêrît piştî ku Gurcistan bû dewletekî serbixwe jî berdewam bû û îro jî di vê parlamentoyê de nûnerê Kurdan heye. Îskot Dassinî ji sala 2016 ve peyhev du dewreyê ku ji partiya desthilatê li parlamentoyê nûnertiya Kurdan Gurcistanê dike. Deputat teme nîbûne parlamenta me de, parlamenta Gurcistanê de. Lê ê pêçe cara Kurd derbas bûne. Wadê Sovyetê de Memraşî bû nodar. Pey Sovyetê re çaxê êdî çêbû hemû tişt Memê Reyîkî bû. Pey Memê re Tamaz bû. Tamazê Avdalyan. A niha jî ew ez êdî ez deputatê du ew bûme parlamento. Ewa ya dudayê ez niha tê de me. Tîva 2016 de ez deputat im. Îro di parlamentoyên Rûsya, Ermenistan û Qazaxistanê de jî parlamenterên Kurd hene. Ji xwe herî zêde Kurd li wan welatan xwe dirêxistinin. Qewata diasporê nîbûye deputat çênebûn. Yanî xwe berê yek yekî kaş bike bilind bike bawer nakim. Yanî gere tu jêhatî bî, gere ser xwe bixeftî, gere xwe bidî naskirin, gere xwe pêşxî wek diaspora erê. Û kîngî diaspora qewata û em bêjin rêxistin civaka me yanî em wekî xwe qewat jî nîşan dikin û pêş dikevin wî çaxê jî her endamê wî rêxistinê jî dikare bilind be. Di van salên dawiyê de rêxistinên komelî yên Kurdên çend komarên Sovyeta berê di bin banê federasyonekê de tevdigerin û armanc ew e eger nikaribin bandor li ser siyaseta wan welatan bikin ku lê dijîn, qena bi yekitiyeke xurt bikaribin arîşeyên xwe çareser bikin. Kamişa Dadê Rûdaw, Tiflîs.